Ke ku bîta roja çarê ewan rê da ku pas bêtin deriyê Sêmalka rê da pas bêtin belê cihê daxê bû dîsan her baca gomirkî wergirt û we li dîf gotinêt şofêra û tacira û we her wisa ez xwe jî berî vê berî vê liqayê ez gel berpirsê deriyê Sêmalka axiftim gotiye em dê gomirka xwe wergirîn. Min gotê gumirka we çend e? Got gumirka me serê her pazê 6 dolara dê wergirîn, wate cotê pazî 12 dolara dê wergirîn. Bi rastî ev e jî tiştekê baş nîne. Ev baja we gumirkî ev a werdigirin, ev e bîte giraniyek ser xudanê pazî. Yani şîna ku em heyîn pê ve harîkarê xudanê pazî bikin, vê dikê em şînîka rabîm kevîne kevlê Xudanê pazê û kevlê xelkê xwe ev e çênabe. Çi ev xelkê xelkê me ye û divêt em heyîn pê ve harîkar bîn. و muhîm her hal em weko deriyê Pêşabûr her çi tişta ji destê me bêtin em harîkarîn bû xelkê xwe yê Rojava çunkî xelkê Rojava xelkê me ye xîşk û birayên me ne û em xwe bi xudanê wî xelkî dizanîn. Demê ew demê ew tûşî arêşeyekê din em wê arêşê bi arêşa xwe dizanîn. Demê ew tûşî tengaviyekê bin em wê tengaviyê bi tengaviya xwe dizanîn. Ev rû ke ew ketine di vê tengaviya ya ya barê aborî de Hewe dît berîn û ke el heştî şeş derî hate vekî ku mewadê xîzayî kelûpelên xwarinê, kelûpelên miroyî, derman hemî me derbas kirin bêyî ku baca gumirkî bite wergirtin û ev rû ke xitwa diwê pas bû. Pas jî ev e me rê dayê bitin bezê cihê daxî bû vê xitwa diwê deriyê Sêmalka ku girêdayê PYD'ê ye ewana îltîzamê bi vê çendê nekir û we baca gumirkî wergirt. Mesela rêkeftin û nerêkeftin harîkariya xelkê xwe de çi rêkeftin ser xelkî nayête kirin. Mizayda ser xelkî nayêne kirin. Ma meqûl e ez û tu bên îtîfaqê bikin bijîn kanê em de harîkariya birayê xwe bikin. Carê aslan çi îtîfaq ser vê meselê nayête kirin. Xelkeke yê toşî ezmeke bû, ezmeke îqtisadî bû, pazê we ketiye destê we de xusûriyeteke mezin ketiye. Rojane ev pazeyê dimirîtin, pas wextê ji heddê xwe derbas bû nehate firotin. Dê toşî nexweşiya bîtin, dê toşî mirinê bîtin. Eslan çi îtîfaq pê nevin. Ev rûke wez'ekê peyda bibit em hên pey ve harîkar bîn gel vî xelkî de. Şinîka em ramê îtîfaqata li ser vî xelkî bikin ev e çi na. Ev deriye nehatiye ragirtin beramber harîkariyê mirovatî. Berdewam harîkariyê di mirovatî çûyne û harîkariyên corawcor. Yê kelûpelên xwarinê bûyne, pêtiviyê rojane bûyne, derman bûyne, heta aha vê lehzê jî berdewamê çîtin. Yanî bo nimûne tiştekê yê wazih û aşkere. Nuke 19 firne Li Dêrikê û dewroberê Dêrikê û Girkêlekê û dewroberê Qamîşlo arê wan a rojane li Herêma Kurdistanê jî rêka van milazematê xêrxwaz û ev milazemata jî harîkarî û hemahengî û piştevaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye. Yanî arê wa firna hemî ji vêrê çîtin. Eger ne Îhtîmale da nan ser xelkî jî gelek giran bîtin. Û ji bilî arî jî gelek tiştê dî ne yanî ev tiştê rojane yê çîtin. Hemî pêtiviyên jiyana rojane weko harîkariyê derbas dibin. Rojane çend derbas dibin Seyda? Ê wellahî rojane bica ew îhsaiya temîl def me hene bes nûke ez bijme te çend dest gelek çin. Yanî da ca roja hey rojê bes ar hinde ca rojê sed 200 tan bes yê arî çin. Ji bilî mesela 3000 selet xîzaî ne û 4000 in û 5000 in û wekî dî derman in û yanî ev tişta berdewam e û kemiyeka zor e. 1500 tana?